Heftemîn pêşengeha zêrîngeriyê ya Mezopotamyayê li Amedê dest pê kir. Pêncî kompanyên navdar li vir xişt û zêran derxistin pêşverê Xelkê Amedê. Ji Herêma Kurdistanê jî gelek zêrînger beşdarê pêşengehê bûne. Ev pêşengeh dibe derfet ku kompanyên cuda motif û modelê xwe ên û pêşkêşê Xelkê bikin. Ev daha jî xweş çêbibe, her sal ev fuar ev li vê derê çêbibe. Ev ya jî cara heftaya İnşallah em daha jî tişê mezin çêbikin. Li vê derê pırlanta heye, elmas heye, zêrê bîsuda eyar heye. Yani malzeme zêra çi bêjî giş li vê derê ana hazir e. Gelek berhemên balkêşê hene wekî pêlavên bi zêr, xemilandî û memkê zarokan. Lê ya herî balkêş kompanyek Amedê çêkiriye ku motifên diryokî ên 12000 salî ku li girê kortikê derketibûn zindî kirin. Fırat ikinci. Ez notu şeşada işe zerat kim. Bela ku fuara Amedê heye, fuara zêra. Me xwastem bira tişkî nîşan bidin. Ew jî me xwast ku kültura Amedê, Mezopotamya nîşan bide. Ji bo wî ev xebatê ku ji Kortik Tepeyê derketine. Yani Kortik Tepe 12500 sal berê hunermendê ew çax desenê naxşe ku çêkirine. Bir de ev resmî wan destê me dane. Li ser wan me jî wan pêş kir. Ne tenê zêr, amûr û makîneyên ku pê zêran çê dikin li vir derkevin pêş zêrîngeran. Di vê mezherê da bi rastî gelê ku li Kirkûkê Misûlê ji Zaxoyê Hewlêrê Duhokê gelek bazirganê zêrînger hene. Ew tên mêvanê me dibin, sê roj evê mêvanê me bin. û tekîliya ku em hewra vî nexşê bikin vî bazirganî pêş ve bibin. Ji bo wî gelek ji bo me qedîme. Li pêşengehê hosteyên zêran hunera xwe jî nîşan didin. Weka ev her du hosteyan ku bazinê hesîr yê Amedê çê dikin. Pêşengeha zêrîngerên ya Mezopotamyayê wê çar roj vekirî bimîne. Hacî Can Faqîn, Deng Amerîka, Amed.